vegerîne kurê mirov, li ser roj, heyv û stêran nîşan wê çêbin û li ser erdê ji ber gura pêlên deryayê milet wê bibizdin û şaş bibin. Ew mirovên ku li benda wan tiştên ku bên serê dinyayê disekinin, ji tirsa dilê wan wê bibihûre û çimkî stêrên ezmanan wê ji cihê xwe bihejin, hingê wê bibînin ku kurê mirov di nav ewrekî de bihês û rûmeta mezin tê. Çaxê ev tiştên ha dest pê bikin û çêbin, li jor binerin û serê xwe hildin, çimkî xilasiya we nêzik dibe. Pirtûka pîroz, Encîl. Silav û rêz xweş bo birayên hêja.